Vîdeolek me ji we re amade kiriye, em ê ji we re bêhtir behsa qebîleya Cibûr û hêzên berevaniya niştimanî ya ser bi opozîsyon ser bi hikûmeta Sûriyê ve bikin. Qebîleya Cibûr qebîleyeke çawa ye? Hoza herî mezin e li Iraq, Sûriyê, Siûdiyê, Kuwêt, Filistîn, Urdun, Qatar û gelek welatên din yên erebî yanî eşîreteke yan jî hozeke, qebîleyeke ji çend eşîretan pêk tê gelekî mezin e. Li Iraq û li Sûriyê hejmara wê qebîleyê çiqas e? 7 milyon û 900 hezar kes in yanî ne kêm e bêguman. Li Siûdiyê hejmareke mezin ji eşîretên wê qebîleyê yan jî ji cibûran li Siûdiyê hene. Hejmara wan li Siûdiyê jî 2 milyon û 700 hezar kes in. Yanî hozeke yan jî qebîleyeke gelekî mezin e ji çend eşîretên cuda cuda pêk tê. Mezintirîn qebîleye li bajarê Hesekê. Bi hezaran endamên wê li Sûriyê hene, bi taybetî li parêzgeha Hesekê yanî di nava Kurdan, ew Kurdan bi hev re dijîn. Şêxê wê qebîleyê kî ye? Şêxê wê qebîleyê yê dîrokî Ebdulezîz El Muslit e. Hûn dibînin. Şêx Ebdulezîz El Muslit kî ye? Bavê serokê Îtîlafa Opozisyona Sûrî Salim El Muslit e. Bi xwe dayika Salim El Musletî ez vê ji we re bêjim Kurd e. Yanî xanima vî camêrî Ebdulezîz El Muslit jina wî Kurd e. Kurê Şêx Ebdulezîz yê din kî ye? Navê wî Newaf El Muslit e. Newaf El Muslit jî ew li bi xwe jî niha li Hesekê dimîne. Hesen El Muslit jî heye. Kî ye? Birayê Şêx Ebdulezîz El Muslit e. Ew jî serokê Encûmena Eşîretan e. Sûriyê, hikûmeta Sûriyê û Rûsya piştgiriya wan dikin. Yanî ji xwe re bihesibînin. Aliyek di nava opozisyona Sûriyê de ye, aliyek jî li gel hikûmeta Sûriyê. Ew qebîleya Hoza Cubûr bû. Ew kê şerê hev dikin? Ew hêzên berevaniya niştimanî. Hûn dibînin hêzên berevaniya niştimanî kî ne yan jî ew hêz kî piştgiriya wê dike, kengî hatiye avakirin. Di grafîkê de hûn dibînin sala 2012 ev hêz li Qamişlo û li Hesekê hate avakirin. Hêzeke ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye, mîlîş, mîlîş, mîlîşiyat in ya jî milîs in. Hikûmeta Sûriyê piştgiriya wan dike. Li ku derê hene ev hêz? Li çarkoşeya ewlekariyê li Qamişlo û li Hesekê hene. Yanî li Murabba el Emnî. Murabba el Emnî di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Her wiha li hejmarek gundên başûrê Qamişlo hene ew jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Hêzên berevaniya niştimanî li Hesekê û li Qamişlo Êran ji xeynî hikûmeta Sûriyê Êran jî piştgiriya wan dike. Fermandarê wê hêzê kî ye? Fermandarê wê hêzê li Hesekê Abdulkadir Hemo ye, hûn dîmenên wî dibînin. Heta niha hejmara çekdarên hêzên berevaniya niştimanî nehatine eşkerekirin, lê endamên wê ji eşîretên Ereb yên Hesekê pêk tên, demekê di navbera wan û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de jî li Hesekê şer derketibû. Min got di vê bultenê de ez ê bi ferehî behsa şerê di navbera hêzên berevaniya niştimanî û qebîleya Cibûr de bikim.